Vê bîne sê hikûmet niha sê hikûmet li Sûriyê hene. Yani êdî hemû tişt zelal bû. Sê hikûmet in. Ew hikûmet logoya wan, amblema wan me ji we re aniye. Hikûmeta Kurdan e, hikûmeta hêzên ser bi Tirkiyê ve ye, yani jî hêzên opozisyona Sûriyê û hikûmeta Colanê ye, hikûmeta Heteşê ye. Dibînin logoya Hêzên Sûriya Demokratîk logoya wê diyar e, Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ye, Hêza Îtîlafê ye, navê bi Erebî Ceyş Wetanî Sûrî û Heyet Tehrîr Şam Heteşê ye. Hêzên Sûriya Demokratîk ez ji wê dest pê bikim. Hêzên Sûriya Demokratîk beşekî gelekî mezin ji axa Sûriyê di bin kontrola wê de ye. Bajarên sereke çi bajar in? Hûn li ser ekranê jî dibînin Hesekê ye, Qamişlo ye, Kobanî ye, beşekî mezin ji Dêrezorê ye, Reqa ye, Tabqa ye. Ev cihên sereke ne ku di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê de ne. Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ku îtîlafê, hêzeke îtîlafê ye, Beşek ji roj avayê Kurdistanê di bin destê wê de ye. Efrîn di bin kontrola hêzên opozisyona Sûriyê de ye. Minbic êdî ji doh ve kete bin destê wê hêzê, bajarê Babê ye, bajarê Cerablusê ye, Serê Kanî ye, Girê Spî ye. Ev cihên ku hûn dibînin cihên sereke ne ku di bin destê hêzên Sûriya Demokratîk de ne ku Tirkiye li pişt wan e. Heyet Tehrîr Şam, HTŞ. Para herî mezin ji Sûriyê di bin destê HTŞ'ê de ye. Paytext Şam 80 mehê kete bin destê HTŞ'ê, bajarên sereke ne bêguman, Heleb duyemîn bajarê mezin yê Sûriyê ye, paytexta pîşesaziya Sûriyê ye, ew jî di bin destê HTŞ'ê de ye, Hums e, Hema ye, Laziqiyê, Tertûs û Idlib e. Hikûmetek ava kiriye navê Hikûmet el-Înqaz e. Duh dî serokwezîrek jî jê re nîşan da Mihemed Beşîr. Hikûmeta Heyet Tehrîr Şam paytexta wê berê Idlib bû, êdî kire Şam. Hikûmeta Artêşa Niştimanî ya Sûriyê yanî opozîsyon e. Ew jî hikûmet el mueqete jê re dibêjin yanî hikûmeta demkî û hikûmeta ku HSD ser yani serkêşiya wê dike yan jî seroketiya wê dike ew jî roj avayê Kurdistanê ye Amûdê Qamişlo rêveberiya xweser e. Ev bû edî min li ber çavê em van tiştana ji we re çê dikin temaşevanên hêja ji bo ku hûn baş edî bizanibin ku li Sûriyê çi dibin yanî ku der dibin destê kê de ye kîjan hikûmet li ku derê îdare dike edî her kes ez bawer dikim piştî ku vê grafîkê bibîne edî pêwîst nake zêde xwe biwestîne û bigere edî her tişt Em ji we re hazir dikin bi awayekî rehet û sivik tînin ber destê we. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî li ser rewşa dawiyê ya Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê daxuyaniyek belav kir. Ebdî got, Şervanan berxwedaneke gelekî mezin kirin û dikin jî ji bo ku der çekdar derbasî Rojavayê ji Rojavayê Furatê derbasî Rojhilatê Furatê nebin. Dibêje hêzên wan bi çavdêriya Amerîka li Minbicê ji Minbicê derketin. Her wiha got şervanan bi qehremanî li ser pira Qereqozaxê li Kobanê Êrişên çekdarên ser bi Tirkiyê ve rê li wan birîn, ew çekdar têk dan, êrişa wan şikandin. Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî got, wê hêzên wan bendava Tişrînê jî biparêzin.